Prensîpê siyê em di jiyaneka guhorîn de dijîn. Li ber roşnayî û dilovaniyê û kerema wî rizgarbûna me divêt guhdariya peyva Xwedê bîn û roj bi rojê wekû Îsayê Mesîh bîn. Ev e binemaya li peymana nî de bi hêztir bûye. Bi taybet di nameyê wî de li ber ronahiya û dilovaniya wî pêtivî ye bo wî bijîn û ji ber wî karî di me de kirî. Petrus evî babetî birêkeka giring diyar diket û dibêjî te wa mirova divêt hîn Xudan hizreka hişyar bin û li beşêk êkî ayeta 13 ji Petrusa êkê ji ber vê egerê. Ev peyve ya girêde ye bi awaberî wê. Lewma mêşkê xwe bo karî amade bikin û li ser hişên xwe bin û bi temamî hêviya xwe bi wî keremê vegirê bidin, ewa li demê diyarbûna Îsayê Mesîh dê bo hewe hête înan. Petrus babetê hawlatiyê esmanî temam diket li beşê 5 û ayeta 8, Hewe haşxwe hebît û hişyar bimînin. Peyva hişyar bin raman jî agehdar bin. Hinartiyê Petrus divêt serintrakêşa wan bidete hişyarbûnê û hewe haşxwe hebît û şiyar bimînîn, neyarê hewe Îblîs wekû şêrekê nirnirî digerît da êkî bixwit. Divêt hişyar bin. Xirabkar nevêt hîn bawerdar bin û her dem li delîvekê digeriyêt xaleka lawaz bibînît di çekê xwe de yê temam de da hîn pê bêne hingaftin. Bi rêya xwe de digel Xwedê lewma dibêjît hişyar bimînin. Duwem, pîroziya Xwedê diyar bikin û ev e bi rêya hişyarbûnê ye. Wekû zarokên guhdar xwe li gel arezûyên berî yên demê nezanîna xwe neguncînin. Ev ayete wê tînte bîra me nama Pawlusî bo xelkê Roma 12 êk demê gotî. Ev ca ez hîvîş hewe dikem gelê xişk û birayan. Hîn wekû xelkê vî cîhanê nebin lê bi nîkirina zihnê xwe werne guhorîn. Petrus destewaje arezûyên berê yê demê nezanîna xwe neguncînin. Nezanîna hewe ya berê û Petrus temam diket. Lê ka çawa Xwedê ewê gazî hewe kirî yê pîroz e hîn jî di demê reftarê xwe de pîroz bin. Bi reşkawî reftara hewe li dîv heza Xwedê bît her weko Pawlusê Roma 12 ayeta êk û du û Petrus dibêjît ya hatiye nivêsîn it pîroz bin çunku ez yê pîroz im. Em it pîrozîn ji egera karê Mesîhî yê kefaretê li ser xaçê. Ev take rêke qurtalbûnê bi dest ve bînin. Divêt berdewamiyê bidîne guhorînên xwe ta ku bigehîne wênê Mesîhî eve ye armanca me. Em nagehîne pîroziya temam li ser wênê wî lê pêngav pêngav ta ku bigehîne wekû Îsay pitir û pitir. Û siyem pêtiviye li ser wan hişyar bin bo hindê ku di jiyana pîroz de bijîn û li ber ronahiya kerema Xwedê evê çendê pêtivî kara heye lê der encamê qurtalbûnê ne. Pawlos dibêjît eger hîn dibêjne wî bab yê li dîv karê hewe her kesekî yê layîngiriyê û hukmî didet demê xwe yê koçberiyê tirsa wî de derbas bikin û yên xerîb bin li ser vî erdî nasnama hewe ya esmanî ne ya erdî ye. Pawlos dupat diket demê bo xelkê Korintos nivîsî. Amaje di kursiya wilayetê yan kursiya dadgeha li Korintos. Pawlosê hunartî kursiya dadweriyê bi kursiya Mesîhî hawşêwe kiriye. Çimku divêt em hemî li ber kursiya Mesîhî ya dadweriyê rawestîn, da her kesê li dîv tiştên wî kirîn demê ew di leşî de çi baş bin yan jî di xirab bin. wergirîtin. Ev e helsengandina ewê rêkê ye ya me derbas kirî bi egera baweriya me bi Îsayê Mesîh, Pawlosê hinartê di nama xwe de gotiye, Hindek ji bawerdara di jiyana cîhanê de dijîn û demê li ber kursiya Mesîhê rabiwestin dê bînîn her karekê kirîn dê wekî pêşiyê û dariyê û kayê jêkcdal ne. Û ev kare diête sotin, lê eger bo Mesîhî jiya bin, karên wan dê zêr û zîv û berên bihagiran bin. Û ev kare dê êne xelat kirin, Xwedê çavpoşiyê li hevî babetî naket. Em dê çilvî xelatî keyn. Ildîv sifrê bînîn ru'ya van xelata dêlberpêt Mesîhî danîn, dê pîroziyê pêşkêşî Mesîhî keyn, bi derûn biçîkî. Û çwarem Petrûsî got, Pêtiviyê li ser wan diviya naê ku du werarê bikeyn. Guh biden li ayeta 22 çi got? Hewe derûnê xwe milkeçbûna rastiyê pak kirîne. Ew bersiva Mesîhî diden wek bawerdar. Ew e rêk û rastî û jiyan. Viyana birayane selmandin ya bê duriyatî. Petrûsê hinartî temam diket û dibêjît, Hîn bi rêka ev ca, ji nîva dilî bi keremê heş êk û du biken, peyva Xwedê ya zindî dê mînitin, ji dayik bûyîne ve ne ji tovekê ku pîç dibît lê jî bû pîç nabît. Cihê serinc rakêşê ye du peyvêt yûnanî bi kar diînîn. Êkem peyv Fîladîlîvya. Werdigerîn bû viyana birayane, viyane, dil nermiye hejê kirine. Hîn binemayêt peywendîyan baş dizanin û peyva axawiye hatiye wergêran bo xoşewîstiya pak û fîdakar û peyva lalon ya yûnanî mebest jê bo êk û du anku heş êk û du bikeyn bi rastî û wefadarî. Divêt hest bi aştiyê bikeyn beramber êk û du. Ev peywendiye ji dilekê pak bît. Axa biye viyaneka pir dilpakî ye li dîv heza Xwedê tête peyrewkirin di hemî peywendiyan de. Petrûsê hinartî ji wan her du peyvan bi kar diînît. Bersiva vê prensîpê didet û pitir rûn diket. Bila vê prensîpê dubare bikeyn paşî pisyarekê kem. Li ber roşnayî û dilovanî û kerema wî di rizgarbûna me, divêt guhdariya peyva Xudanî bîn û roj bo rojê wekî Îsayê Mesîh bîn. Pisyar, Dê çi rî det demê mirov hewl didet ke çawa bi kodengî komelayetî bijîn? Li şîna bijîn li gor ragihandina Xwedê di peyva wî de. Dê bersivê dem bi pisyara duwê. Bi raşkawî ji guhdara dixwazim bibînin çi li cîhanê rî didet. Erê ku dengiya komelayetî 40 sîstemê bihayê exlaqên me kiriye. Li wî demî ji peyva Xwedê dîr bikevîn, bila basî hindê kêşeyên komelayetî bikin çi derbarey ji ber birina zarokan di pertûka pîroz de dibêjît ji ber birina zarokî guneh e û dibêjît jiyan li demê dugiyanî dest pê diketin. Min bawer e eve ya rûn e. Pizîşkî berdewamî ew tiştên pertûka pîroz fêr diket piştrast kiriye. Sereray vê çendê bibînîn yeksaniya komalayetî çi kiriye demê pertûka pîroz piştguh êxîtin. Û çi derbarey hewsergîrî bihayên exlaq û madên hûşber di vê şaristaniyê de hejok, eve hemî rî diden. Demê pertûka pîroz piştguh dihavên baş e çi bikeyn? Zor şit em dişên bas bikeyn. Lê dê wê bêjîn ewa Petrus û Pawlusî wê çendê di nivîsanên Pertûka Pîroz de ewa Mesîhî gotî hîn ronahiya cîhanê ne. Ma her kîj sazişman li ser baheyên Pertûka Pîroz nekiriye? Xwedê gazî me kiriye ku bibîne ronahî di nav tariyê de. Hindî ku tarî zêde dibît ronahiya me geştir dibît.